Rêberê PKK Abdullah Öcalan ji Serokkomarê Iraqê û rêberê Yênekê Celal Talabanê ku ev demek bû li Ewropayê tedawî didît û di 19 Tîrmehê de vegeriya Herêma Federal a Kurdistanê re peyam şand. Öcalan di peyama xwe de destîşan kir ku ji ber tendirustiya Talabanê ber bi başbûnê ve diçe kêfxweş e û wiha got. Dîplomasiya ku hûn bi welatên cîran re dimeşînin erêniye. Divê heman xebat di nava Kurdan de jî bê meşandin. Ji ber rewşa konjektûra siyasî ji çar parçeyên Kurdistanê û ji bo azadiya gelê Kurd pêwîst e bi hev re tevbigerin. Öcalan di berdewama peyama xwe de balkişan li ser giringiya Kongra Neteweyî û wiha got. Wekî ku hûn jî dizanin bi tevlîbûna hemû saziyên tevgera me û bi hêza ku em ji dîrokê digirin me dest bi tevdîtinan kir. An jî me dest bi pêvajoya diyalogê kir. Ez pir dixwazim hûn jî bi aştiyekê mayînde û bi nirx li gel min bin. Ji bo kombûna Kongra Netewî hêvî û daxwaza min gelê me xebatekê hevpar bimeşîne. Eger em Kongra Netewî misûger nekin, dê li hemberî gelê me êrişên çeteyên Daişê bidomin. Herwiha Öcalan di peyama xwe de ji ber ku xelata İbrahim Ehmed ku girtibû diyarî Öcalan kiribû spasiyên xwe pêşkêşî Celal Talabanî kir û wiha got. Ez ji vê bîranînê re girêdanbûyîna xwe dubare dikim, dîsa ji birêz Talabanê re şifayê dixwazim.